أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گلی تماشاوان هجا بقدر و قیمت خدای تعالی جوه راضی به خدای تعالی ایشه ولف بینه خدای تعالی حضور تک مالا و صحت تک جانه و برکت تک مال و خدای تعالی الآخرة وتك جنة لجنة جي وتك جنار حضرت رسول الله عليه الصلاة والسلام قال تماشاوانا وسا إعلان كرنا دو دنيا دا قوتنا روجا يك أيلول روجا بارشا إنسانا دو دنيا دا روجا بارشا يرمر بالا دده که راست يك أيلول هي o roja barışı jî heye ama maalesef dünyayı da barıştını. İca merv giro gavakul daristanı ormanı dinere dineri bi milyona dar kelek evin behavra mezin dibin. Darek meyve wan hene darek meyve wan tinin tebl kelek evin. Ku bahar te çoğule dineri, seriçya dineri, çeşit çiçek hene tamam keleka hevdune, keleka mezin dibin. Behavra çiçek avetkin, o behavrak dibe payı zivistan behavra dimirin. Kesi ta'de nake. Yine meri balav dide aynı cins hayvan, mesela çeylek, seri şefak, set hap çeylek behavra dertin, hazar hap çeylek diçin çoğule behavratin, levdü ta'de nakin. ميشن داي عزر ميشن بهفرة يك لكيخن منفرد أو أيري بهفرتين بهفرة أم ياخدخون تلتوتكاد نيري هكذا يعني her sebep çibe insan gül müberegüm leftkın. Khada de beçi Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim. Laqad halaknal insane fi ahseni takvim dibe men insan mükemmel çekiriyor. Em tamamı yarattığı dünyayı üstüntürün. مسترين خدا موزها تشكر يعني خدا نقول ما تشكر الهفخن خدا قلت بهفرة وكا إنسان جيان بكن يعني في دنيا ترى متوا هي herkes برنجه خو بكولتورا خو بزمانه خو بالدين خو حقيقي في دنيا جيان هي يعني تكسي مسترتونه أنجح بالتقوى خدا تعالى Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim. İnne ekremekum indallahi etkakum bittakvaya dibi. Takva çiye ku Huda Teala cihez ke takvaya kumer bike ev cihez neke merv neke ji ev jid be takva yani. Çiye gotiya bike merv bike gotiya neke merv neke. A takva ev yani. İcayru maalesef الدنيا نرى هنك دولات خونا إنسانات خونا سر خونا إنسانا سلاح تشتكن دفروشن تجارة وان سلاحه أو دخازن دائما لأنك جي الدنيا شرها بك جبوك تجارة بكن سلاح بفروشن بأغلبية جي إلى مربالا ديك نافا مسلمان دا دولة مسلمان دا جغرافيا مسلمان دا شرها يعني إسلام معنا كلماوي معنا بارش هي ما maalesef barış Fransa heye, barış İsviçre heye, barış İngiltere heye ama maalesef yani sebep çibe navama Müslümana şer heye, hun heye لبلغا خوشي مرف دنيرة الدنيا جنيرة أغلبية الشرق درتنش بو منفعته شر درت يعني إيرو مرف بلغا خوش دنيرة تنريد مالي دا برا خبناده تنريد أين مكتب غرفت كين معلم بهفرة هناك جي tabii بهفرة خبرنادن تدنري دچين aynı camiye meclikin maalesef بهفرة خبرنادن peki şu camiye çi ne kadar mecmara cami ne camiye fakat zanı baktıcı bu çi camiye biray dalal biray Müslüman yani ku cami براتيا منينا ميدان demek ki em tişki ne camiye fahmtkin em ne mecahu fahmtkin yani tedneri özellikle henek insan eme كنا خود كن أسفلان بيفان وسائر شو ناو ما إنسان أو ناف بس ما نعم جاكم ناف كي الدنيا بخوفها بكن يعني أما ما لا ستلوان إنسان قسمك وان إنسان نري أزلك لك بديا خرا ببابي خرا بخشكا خرا ببراي خرا خبر نادين يعني
Ya çava doğaya da li serî çiyaya li nevala li kendala ku çeşit cur be cur ku çiçek hene li vê dünyayê herkes bi rengê xweş e. Hinek reşin, hinek spîne, hinek zayıfın, hinek fakîrin, hinek zengînin. Bi vîya ve xweş e. Kurd û Türk û Zaza û Ereb û Fransız û Ermenî bi hev re xweş e yanî. Merik İzidî heqê te tinet lê zilmê bikî. Merik Fransız heqê te tinet lê zilmê bikî. Merik Müslüman haq tinet lê zilmê bikî yanî. İca de İslam tarihi da gahak mednera tariha İslam hinek tiştê xweş hene. Abazerê Xefarî û Bilal Hebeşî ro ki erewan da münaqaşe derbas dibe Abazer jî radibe gotin ki ji Hezretî Bilal radibêje. Dibe her elo tu kî dibe tu reşî reş hem tu reşî hem diya te reş et kurê wî pîleka reşî dibe. Abazer jî çermî wî spî ye. Tabii Hezretî Bilal ber xwe dikeve. Xeberdan diçe goya Hezretî Resulullah, Hezretî Resulullah Hezretî Abazer dibe te çi gotiye ji rekaf gotine te jir gotiye. Hezretî Bilal çiye malê ama Abazer dibe bisekine ez gere dilî xweş kim. Berdestê şeveqê diçe ber derê Bilal Hezretî Bilal xwe dirêj dike. Hezretî Bilal wê derê wê here camiyê azan bide nere way Abazer dirêjkirî ye. Dibe Abazer rabe ev çi hal e? Qed nabe tejmir gotin ki wiha gotiye filan bêvan însan evin işte. Em ji wan ders bistînin. Abazer dibe çi? Abazer dibe wallahî hettanî ku tu bûyî piyê xwe reş pêl vî çermê min ê spî nekî ez vir naçim dibe. Tu gere bi wî piyê xwe reş pêl çermê min ê spî bikî ku min got ez spî me tu reşî. Hel bikî bi teqwayê merjem mesîre anî. İdî Hezretî Bilal dike nake naçe radibe bi piyê xwe pêl ser çavê ser sûretê Abazer dike derbas dibe her du salîmiş ev du dibin ev du paçî dikin. İca gelî temaşevana em cana bi hev re dikevin yarişê özellikle emîro ketine yarişa zengînbûnê bi hev re ha bera ha bela erebam çê ve apartmanê werin emîro işte kevin yarişa biratiyê werin kîj me dilê kî iştiye em herin dilî xweş kin. Hetî Resulullah Aleyhissalatu vesselam dibe kîj kî bixeyde ji sêra şundin sêroye ji sêrok derbas ve pir gunekî mezin e. Hetî Resulullah dîsa dibe ki kî here xwe bavê ce birayê xwe Müslüman bê were em li hev verin xêra mezin ji wî re ye. Werin em herin xwe bavê jin birayê xwe Müslüman bira ne Müslüman becik me dilê wîşti be em qelbî xweş kin ji bo ku roja mahşerê Rabbi alemê jî qelbê me xweş ke. Özellikle êku bi diya xwe xwe benadin, êku bi bavê xwe xwe benadin, êku bi xweşka xwe re bi birayê xwe re vesayre herin dilê diya xwe bavê xweş kin. Belkî sibê û poşman bibin ama ew poşmanî ve negere çünkü dayîk miriye. Bav miriye yani. İca divê rojê de temeniya min ev e ku perê ku li dünya ji sîlaha re tê veqetandinê ew pere ji eğitimê re ji saxliqê re ji yaşama insana re were veqetindandinê ji ekonomî re were veqetandinê ku herkes weka insana jiyan bikin. Bireqe însan feqîr be bireqe zengîn be bi hev re jiyan bikin bi hev re weka ku dar li ormanê bi hev re ne em bi hev re jiyan bikin. Hele hele em baş bizanbin van vanê ku xûna însana dixwin ti carî naxwazin Müslüman bibin yek. Ti carî hêviya min ji Rabbi alemê heye ku yekbûna Müslümanan giş bibe yek yanî. Ji bo ku bibin hakimê dünyayê dînê İslamê dînê rast bimeşînin yanî. Carka ne temeniya min ev e ku li ser rê dünyayê pere ji eğitimê re here. O gerçekten barış ki li dünya çê ve ihtiyaca insana bi barışê heye. Me hişê xwariye ihtiyaca me bi dînê İslamê rastiye bi jiyaneka İslamê biratî heye. Ya haya mecmetin em lev dixin deh insana davên erdê ve derê. Eyn tevqî tu dike xema menîn. Bilga me jî pir çê dibe meselanî. İca viya çê dibe, viya tobê çê dibe, qelbê nesû çê dibe. Sadece navê rojê ku barış e nîne yani. Em gere viya bînin cî yani. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetî Xweda bin.